Ez Lütfiye Gökhan. Bavê min Reşat Gökoğlu, diya min Vesha Gökoğlu. Ez wan tevr mezin im. Ez li vêrê yanî hatim dinyayê. Em sê xwişk û heft bira bûn. Bavê min li vê derê xwedî dawa bû, diçû dawa, diçû doza. Malekî mîvan bûn, malekî gêdik bû, malekî royê tew şerjê nebû, qurbanek lê şerjê dibû. Yanî di nav xelkê de pir jî dihatin hesibandin. Însanê demokrat bû bavê min, heq û hiqûq zanibû. Ew ê demê tedî xwîn çêdibûn île xwîn sax dibûn, bi destê wan xwîn sax dibû. Hinekî li wê çaxê xwe dabûn halî ew jî hinekî edlî jî şora wan pere dikir. Ew dikirin ê ku bi xwe bi xwe diqedandin ê nediqedand bi wir diqedandin. Û ez hetanî heft salan em her sê bira yanî em bavê min û her sê birê xwe tev hebûn. Em dûra veqetiyan yanî em xwişk û birak bûn em veqetiyan. Me xanî çêkirin war çêkirin em lê yanî cihê bûn. Wê çaxê em gî cîran bûne, hemû her di apê xwe va. Bavê min ji min re berê xoce girt, xocê Quranê. Min Quran bi sê çar meha ve xetim kir. Min xwest ez ho bibim yaziyê erebî, wê çaxê tema yazî bavê me bi xwe bi erebî şor yanî bi erebî yazî dike, herfê erebî yazî, tirkî û herfê yazî dike. Min xwest ez ho bibim. Xoca got ku yanî tu pir zekî, tu ji hevala çêtir zanî, bîne te û bikim yazî. Ê min got em bê qenê îzin ji bavê xwe bixwazim. Min got bavo tê îzina te heyî ez ji xwe re yazî bikim. Pêçî min girt niha wê got ez ê biba pêçiya bişkênî pêçî qalan bigirî. Tevî zaro me heşt salî min ket me şoqê. Min tev zarotî nedî. Ne serbest bûm, nedîştim. Bavê min pirs behs dikir min nedîşt ez bi zarokî re bilîzim ya ew bûm. Car cara min xwe ji wan mal didizî ez diçûm nav zariya me çavqurçonekê dilîst. Şevê me ew dilîst hîvlotik kevirek gewr çêdikirin davêtin. Çi rê bû wanî bû ew jî ne six six yanî min dît wana qasî firen dikete min ez diçûm. Min dilîst. Ez 13 hatim salê xwe yî 13 11 rabûn ez xwestim. Apê min hat heta xwestina xwe jî wanî ez jî nizanim. Got ez hatim gulek ê mezin bû. Ez hatim gulekî ser zibilgokî kaş kim. Apê min çi got na na em dikê gulekê ji gulistanekê kaş kim. Te ez nizanim çi ye. Got te ez me re av newîne. Lê me gel jê xwestime û jî qey bira wê çaxê zarê xwe bûne ey ew tune nedayîn tune. Mala me li bajêr wê dina hatin gotin em dike yanî derxin. Bavê min jî got temam wan tismij kir me tismij kir. Çûn tu wer tiştekî menî bibêje mobîla filan tiştek tune. Eynîkek hebû di qat şert hebû di qalî hebû. Defa min wî gunî anî me yî ortê gokan lê ket. Heft roj heft şev ma. Bavê min bi xwe kete pî min ez anî vat. Ez dema tane ji xwe re xale de min eyn dîtin apê min ji zewicî min dawet dîtin bi siwarî li meydanê siwara baz didan di govend digeriya qîz û kur û jin tev hev bûn ji hev dîlan digirtin dîlan bînî ew digerandin. Eyn ya min jî werganî bû heft roj heft şev va yanî dinya alemê gi ku bira zewaca me re gî bi xwende yê Lütfiye û Casim bê. Ew qanda menşûr defek bî. Hem ê Tirk hatine, hem ê Kurd û hem ê çewre û hem werga. Yanî defek def werga lê diket mesela însanê mexdûr digot defekî lê dixî bi hevalên wan îdare dikin nanmanê her kêm tew kêm her malekî îlek dirya def lê dixist. Yanî ew daweta îlek feqîr wehat ê feqîra di ro bû mesela bûk wê çaxê Pêşemê derdiket. Çarşemê dev lê dixistin, pêşemê ji bûkê xwe derdixistin. Mesela bûk hene dibû, yanî ez bi xwe jî hene bûm. Ewek jî hebû, adetek jî hebû digotin beyramlix. Pere top dikir. Yekî dike kurê xwe bizewicanda. Dianî mektûb pere dikir, nanekî xwe dikir, dihatin pere çe dikirin. Riga dikirin. Dî qîzika tevî vana min bi xwe nekirî yanî me nekirî çewrê min. Mesela digot dikê îro kincê bûkê bibirin. Vaniş însîn dikirin dîsa pere bexşîş çe dikirine ser. Digo îro dikê dê dikê serî kurê qîzê xwe hene kê rû pêş da. Hene dikirin yanî ê min dî ne ez. Û da dîsa banî çep û rastê xwe dikirin. Dîsa werbe dihatin pere çe dikirin, madî pê top dikirin. Qîzek dibû bûk mesela. Sibe da banî milet dikirin da zanîn. Hinekî ew hema tu bê fehm bikî. Dayîn da em di mesela difikirîn min digot mana însanî bi vê re zewicî nizanê çi ye çima bîm sinetîkî di serî vê feqîrkê kaş dikin. Têdî her tişt mantiqê min ra nedikir. Yani min zava re jî digot min digot ma te bi xwe nedî çitonî bû tu sibe de jî li serê vê feqîrê 20 jinekî kom dikin. Ê digot edet wanî ye. Yanî edet nî pirî ew ser me hebû. Em heta rokê ez Quranê dîsa nî sedîsî xwe mantiq e. Tişt ku mantiqê min de raneket min qebûl nedikir. Gelek jî însan li qarşî derdiket digot mesela. Mesela min çi xeyal dikir min digot ku însan bira ne wanî bindest bê, jin bira ne weqa bindest bin, jin bira wiqanda nekir. Ê wê çaxê hîn jî ez pir ciwan bûm min pir nika baniya ziman jî. Difikirî min nedanî ziman. Ancak ez ketime nav dawan siyasiyetê ke mêjî min jî vebû. Kitab jî min wê çaxê min kitab jî pir nedixwend. Em carek tenê kitabek cem bavê min bû, min dizîka xwend li min xeyirî. Aya dizî niha ez nika yazî yazî dikim. Li wê pêçî ku bavê min li hewayê girt Gotî ya siyasî nekî. Ez sala min temam bû xwedî qîzek da min. Hevalê min ji esker bû, bavê min mirî bû. Min qîzka xwe re kir. Dema zewican me gotî ku miletwekîl bû xezûrê min. Ji bavê min re gotî Casim kerê eskerî ez zewicî hûn me Enqerê bira yanî binê kî bi mal e li vir e herê werê. Dema bavê min mir, qey xezûrê min ser sora xwe sekinî, bana min kir got, Qîza min wexdekî wanî da bavê te. Min got, Na, ez diya xwe bi tenê narim. Diya min hamîle ye, diya min zayê bi xwişk û birê min ew in. Ez ê di salê dîsa her bi diya xwe re alîkarî bikim. Ez mala neçûm. Di salê min bûn, peyê hat ez hatim, qîza min ez sisiya bû. Ya wele zehmetî dinyayê pir Min di van zarî xwe de pir zehmetî kaş kir. Çito zehmetî kaş kir? Her tişt bi gotinê min nedibû. Her tişt nika bi wan da. Mesela min mezinkirina ez li gund bû. Ez kê çi bikim min dişand ji gundekî dişanda gundekî mektebê. Min digot ez herim Sirûcê hema bira zarî min bixwînin. Hevalê min digot narim. Ya zarî min bixwînin digot bira qe nexwînin. Ez çitor bikim? Min anî min dibire nîvê gund mielman jî nas bûn û jî dihat ji dest min digirtin. Min sê qîzê xwe û çar kurê xwe li gunda pênc man qedandin. Ê vê dawî arakê ez bi xerbî de çûm. Min zarê xwe cayê kêfî xwe xwandin dan. Ê ez mecbûr welatê min ez ê lê vegerim jî ez vegeriyam. Ê zaten sê qîzka min steh mir. Sê qîzê min û çar lawkê min hebûn. Min xwest giya xwendin bidim, madî misaede neda min. Ancak hinek lîse qedandin, wana Ayşe lîse qedan kete îmtihana nika bi qezenc kira qeherî got naxwînim. Xaliya to nesî xwe hebû, dewletê girt, di cara vekir, di cara dewletê girt. Terorîstî got. Yek jî Qibris werterîner, Bursa werterîner qezenc kir, di sala li wir ma çû. Ew jî şehîd bû. Ê min ê tewrî sibta dawiya min cêwî bûn. Ew jî yek bi qezê trafîkê rehmetî bû. Di dî min man. Di kurkê min man. Yek jî 42 salî wanî kansêrê bavê çar zarê ew jî werga çû. Min qîzeke xwe dixwastin yek canane nav min da digot ez mêr nakim. Ez ne a mêran im, ez nika xizmetî mêra kim. Dema dibê tu çûyî şarekî bi çavekî, ez jî bi çavekî. Hîç wê çûktir li gund dibine bûke canan te nexwendî, tu ne li ser nigê xwe yî got na. Ez min berde bira emrê min 25 be. Ew jî zewicî Yeka xwe jî zatan min li vî halî da, ew jî na lawekî xwe şehîd e, lawkekî xwe û du qîzên xwe hene. Ez li gund bûm. Çewrê min fere bû. Ez şêwirmend bûm ya însanan, hevalan, hogiran. Digotim herin anê hecî pirs kin, henî ya jî metê hecî pirs kin. Qismek met bûn, qismek abla bûn, qismek wergavara na dayîklixî sekiniye. Min ji doxayê pir hez dikir. Neyî şîşa min ji doxayê hez dikir. Min digot bira tew ne dedî erdên gundê me eşk e ava xwe tune bû. Berê yanî ava bîra bû. Ê bîr jî ancax te ava malê zê danî ma te kanibû bi keskayek yan tiştek bikira. Min xeyal dikir ez xanîkê xwe çêkim ez dora xwe baxçe bikim. Min derî wanî derî tê dibina qunc, qunca li xwe digirt ew kir ê çi bikim min heft dane ber hev. Dereng tirkî jî hobûm heta 13 salî min tirkî jî nizabûm. Da ber hev da ber hev min xwendina xwe pir û pir pêş dianî. Ema min yazdî nikabû bikira. Ez dîsa dikim wê sûcê yê ku pêçî min hewe îrada min şikênandin. Hemû kan we ew îrada jî min şikênanda. Were diketim kitaba li xweşî min hat û min digot bira qey yazdiya min şikê bî. Min karibû biçim mehekê qursek diya bide vê dawî bidiya min jî hobû min wer nebû nasîb. Min hîn binivîsna ki min heyata xwe binivîsanda. Wî raqorê wî li dinyayê ma teşkîlat. Ya min verê ke ez hobûm tedî birayê min dixwendin. Mesela Sinif da radibûn. Mesela ji didiya diçûn sisiya sisiya diçûn çara. Ew havînê min ew ê wan ê wan e mektebê def yanî kitabê mektebê min gî hifz dikir. Gî dixwand yanî ku çi biya sosyal mesela min tenê matematîk nikabû werxwesta ji hev derxista. Hayat bîlgîsi hebû ew jî dalek bû. Ewana gî min yanî bi xwe ji xwe re xwend û bi xwe jî ku min careke jê fehm nedikir ez du caran lê vedigeriyam. Werga xwendinê min li ser wî zêde bû. Berê berê hetanî emrê min bû 13 min ser ew kîtayê ku zarê sinif teqle dikirin û diman min ji xwe re dixwendin. Jê şinda jî min dest bi pirtûka kir. Yê di dinya herî qasî kitabek hebû pir heft çîrok di kitabekê de bû. Min berê ew xwend. Min dû re Zilfî Dîwaneli bû. Ew ya min pênc kitabê wî xwendin. Yek yanî çîroka wî pir nexweş bû yekî kurd apek bi birazî xwe re raketî ew kitaba. Ew ya min xwend heta ku heta dihat wê min bi xwafê xwe digirt. Pir kitaba min xwendî ez giriyame jî. Ê tê de dikenim jî hene, ê tê de digrîm jî hene. Jê şina min dest bi gulligê hevala kir, dihatin ji min re. Gullig dihatin, wê çaxê xesteciya ji min re daîm dihat. Ya ez pir ji xesteciya hez dikim, nizanim çima. Yanî zemanekî mala min li re hebû, xanîkî me hebû. Ez lê rûnediştim, me Maîşe û mîvanê xwe lê diman. Dihatin, min digot banî xwe bikin, kincê xwe di makîneyê kin bişon. Dihatin ba min radiketin, Elî Elî, Memed Elî. Dewid awiya bi çar salan li mala min bû. Ku ez dengê wî nabîsim ez bîrê dikim. Wî min digot kitab min ê tên dema tên ewana ne pir wer xwe aşkere ne tên ewa yanî ê xwestek çiya re diçin. Ne ewana min di wir de Bêrîban xwand ê ku Elî ji min re anî. Yeka te hebû min bîr kir. Min sê kitab wê çaxê ji ê jiyanê hevalan yanî kundigê hevalan. Sofî Dinyasî min kîça xwend bi seng ez li va xaniya bûm min xwend. Ji 80 û vir de Sofî Dinyasî min xwend. Heta gotin jî tu jê fêm nakî nizam pir giran e. Esas min digo yanî ê tê sewî lîsê ez belkî nikabim. Min cêriband min dî ez kendim min xwendina xwe pir pêş dianî. Min bi xwe hîna nedikir yanî kes jê fêm bikim. Mesela ew ê Li ser yanî heywanan şerjêkî gune seba nefsa xwe tu canekî digirî weya gotin felsefe. Gotin tu cê fêm nakî. Min got ez bixwînim min fêm kir fêm nekir. Min fêm kir weke çîroka. Rojê şina kîjan ber bikete yê hevala de yê xelkê min dayîn dixwand min dida wan. Ê min ê Memed Uzun zaten min ew zû da xwand. Înce Memed. Înce Memed hîn ez şêst û sala şêst û pênca da min ê Înce Memed xwend. Tanrı Arabası hebû kitabek. Ew jî ê femonîsta bû. Ew ya gotin mexwîne, gotin dîndarî, gotin zamçîk. Min got wele ez ê bixwînim. Ya min qebûl kir ya min qebûl nekir. Ma ez kê bixwînim? Ez kê bînim ku yazî dikê belkî hinkî mantiqê min rake hinkî raneke. Mesela şûna hecê belkî te kitaba xwendî nexwendiye nizam da gotinê xwe pera nake. Aşqê qebûl nakim çawa ez wî qebûl bikim. Gerçekten gêncê xwe de ez aşqê qebûl nakim. Aşq diye mantiqekî însanan di însan. Mesela îro tu zewicî wê derew tê tu nebê. Wê her tişt te hevalê te re pare bebê. Kevireke tu vî kevirê dikî rakî bê heval ez vî rakim yan na. Tev qerarê bidin. Ax ew aşq e. Yanî ew aşqê ku ez zanim vayê. Min pir jî wanî şol kirî min aşqê qebûl nekirî. Carê çepeke tirkan jî hate ba min Misêbînê. Ew ya jî dîsa. Min got çira qebûl nakî? Min got derew e tiştekê tune. Aşqe ne îlahî ne. Ewna negihîştine ev. Hene. Ama ne aşqê kinî yekî xweşik bibînim ah temam ez aşqê bûm. Na aşq ne ewa ye. Aşq bîrlik û beraberlik. Ez bi vî kurdî nizanim. Vay aşq. Parevebûn, şêwr. Hema ez bînî aletî me wê çike dogma ez bi qulûsxa makîne bim. Bînim, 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 bînim. Gerçî min jî aniya. Ema ez kanim bêjim xeyrî îxtiyarî ye. Cîbê min xeyrî îxtiyarî bûn. Heta min xwest jî ez yanî wenda kim dûra nikabû. Xewn diye tirsiyam. Min jî berê yekî qîzik bûn. Min lawkekî xwe anîbû lawka heft sal kira arê yek waya anî. Baş min got bes bûn didiya. Jî jî ez qeza ez bûm. Ev nekir. Welga zalî min pir bûn. Yaxud min serê ser da min digot yek kurke yek qîzke. Hema nebû. Bê te navî. Loma min pir anî. Pir caran min gotî ji hindik wîn werin hevala min re şer kir. Gotî te çira eyş danî. Gotinekî hêja. Zê şorê wel min qim. Waja min ku eyş danî nema çar waş. Heme poşman bû poşman min. Mesela nava ortaxên ba min îşkî. Hin zarne delal in. Ha bîre tînin, ha bîre tînin, ha. Ya ez bêm ma tu dişixulkarî li vir dişixulî, tu çira we xwe ser xwe pir dikî siba xwendina vanê êgeyî. Tu zanî min kitabek xwend Ayşe min eyb dî. Ew Pakistanê qîza ew ê çî Ziya El Heq û çi bû. Dema bû başxan û kuştin. Ta wê min dixwendî hey pir pê re tê de mehq bi xwe dikir. Mesela li mosxortê xwendiye, nizam cîpa xwe li wir heviye û şîke Eyşe got ha hanê jî xwe kitaba xwe min efendî xwe dixwînî. Ew keçê min got ez ê jiyana wê fehm bikim got na te nexwînî. Min nexwe min nîvçe hişt. Yê tê de yê dînî jî hene yanî hene ne ew in. Va zaten ser Îsraîl in. Dîniya Kurdî dana tune. Kurdî jiyana min in, rihê min in, ez rê wan ne. Ama tew nikam çar pelga jê bixwînim dîsa pê rehet dikim. Mesela pirtûk zeynê te vedikê, te zane dikê. Tu yanî însanê ku kîtaba nexwînî wela kor e kor. Mesela ez kitabekî dixwînim ku wana li ku ne, qalî çi dikine, ez li wir im. Werqa ez di hundirê kitabê de me. Mesela ez ku dixwînim qala çi bikî, mesela bê filan dera filan ciya. Ez li wir im, ew wî tiştî bihê dibînim. Pê re pê re yaşamîş dibim. Min pir pir ne kultura xwe fere kir, însanetiya xwe pêş danî. Mesela ma hevalê min a kerîk in, kes wan nas nake. Herhalde îşte sirûcê pirs ke bê anê hecî. Wê ji te re min behsê ez ji diya xwe xwe bû mecbûr ez ji te re min bibêjî. Ke va jî besî min dikir. Mesela kitab dest min diket, min yê dînî jî dixwend. Mesela ew Yaşar Çîk bû. Erê min kitabê wî girtin gew me re bixwîne min got na wele ez kerme gund. Mal vir Qerebelix ez herme gund. 15 riyazat min vir ma min kitab qedand û vir çû. Yanî kitaba ney şêîşane min jê nehf dî, ney şêîşane ez pê pêş de hatim, ez bûm pê însan. Ma min got ya hîn pîrê bînê min pir in. Min misêbînê xaste dixwend. Hela hela digot pîr xastê dixwînî. Min digot kurê min tu dor xist bî te pîrê xaste dî xweste xwendî te nedît. Rokî gotin na mişkin got min diyas da başqêne lawo da rehema. Ha got ez pir dixwazim ulfetê min gênca rê. Gerçek gênc min ne aciz in. Mesela pir îxtiyar gênc wan aciz in. Gênc bi min de esil tên girêdan. Ku carê ez dîme divê em car din bibînin. Mesela min Sêmînê ez çûm Kultur Merkezî li derve rûdiniştim. Min behsa kitaba bikira, behsa jiyana bikira, behsa bikira. Zariyan bile digot, dayê me hîn diyakî min yê te nedî. Ew gêncana gî yaşî we rabûn î muzîk lê la ji min re bilor lê dixist ji min re saz digotin, min zewka xwe ji wan digirt. Ez li mala nedigeriyam. Ez nizanim li mala bigerim. Her el cem îxtiyara tew nizanim gorî îxtiyar im. Tew nizanim rûnim çimku tu rû dinî behsa çi dikê? Behsa hundirê malê dikê, jê re rind ne rind in, bûk ne rind e, torin ne rind e. Min xwestinlixî jî qebûl nekir, min got ez diya wan me nexwestiya wan me. Dema tu dibî xwesî, tu ê dorê xwe xwe ê ku bûne xwestî tu dibînî, tu dibî aman aman ez ne yek ji wan im. Ez hişyar bûm. Yanî mesela niha di bûkê me hene, zarê wan jî hene. Ez wan six six nabînim. Nav heftê de tên, havînê carkê tên. Ku tên jî tu dinêrî ji min bê yanî bi hed herol ba min in ha. Zarê wan qet nêzikî min tên. Zatenê yekî gîl cem min mezin bû ne wina na yek jê dike bi zewcê din yek li Qibrisê dixwînî psîkolojî yek jî ew ê dixwînî li Heranê dixwînî yek jî keçik abuqat e ew jî li Qibris dixwînî yek bû abuqat her ser zarê xwe pir raketin.